Dema we xweş bê temaşevan û gotarên Dirbêsî FM em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje çê kuro bi xwe kuro xerab kuro bi xwe kuro ji xwe niha em li bazara Dirbêsiyê ne em ji welatiyê xwe nas bikin ka wateya vê gotinê çi ye. Merhaba. Ehlen û sehlen ser çava. Çavê baş î? Wallah elhamdulillah tu sax bi baş î tu sax bi elhamdulillah. Sax be Rabbî. Em karin te nas bikin? Bi Xwedê ez Mihemed im, lawê Xelîlê Hecî Yûsif ji te Reşîd im. Ji aîleta Şêxo me. Ser sera ser çava ye ehlen we sehlen. Tu çi karî dikî? Bi Xwedê em çi karî dikin? Em li gundan û tu zanî şixulê gundan bê çawa ye. Me'melek me yî bloka heyî em li ser dieyîşin elhamdulillah. Elhamdulillah. Û şixulê felahtiyê û ev pez û Tu zan şixulê gunda bê çawa yî. Xwedê tewfîqa we bide înşellah. Sax Xwedê ji we razî bê. Xalo gotinek me pêşî ya jî heye. Dibêje çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Belê. Ev jî wa yî. Ê ê baş bike wê ji xwe re bike, ê xerab jî bike wê ji xwe re bike. Ev ya merûf e vê ya. Erê welleh. A a çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro ev ya merûf e. Ha. Saet xweş bê, sax be sax. Û sax bê û saeta we xweş bê. Ehle û sehlen. Ser serê. Merhaba. Merhaba ser çava gelkî bi xêr ahlen û sehlen. Çavayî baş î? Wey tu sax bê canê te sax be. Elhamdulillah hûn baş bin em jî baş in. Em baş bên em bi hêvînê tu jî baş bê. Em kar te nas bikin. Xwedê ez welatiyê Xelîl Qado ji Dirbêsiyê me navê min Xelîl Qado ye bajarê Dirbêsiyê me ez Dirbêsiyê bi dayik bûme emrê min teqrîben 63 4 sal e û bi Xwedê heta ana em ser axa xwe ne yanî û em Dirbêsiyê bernadin heta rih di rihê me de hebe em li ser vê axê çêbûne û em dej vê axê bernadin em ê têkevin bin vê axê jî yanî axa ke em ser çêbûne em dev jê bernadin înşeallah Em ê jiyana xwe li vir bi dawî bikin û çîta dîlatê Erdogan û Merdogan û û ew ji bavê xwe bê min e. Tu do pêr me wî şikenand 77 beledî me jê stend û em tim çavî wî derdixînin bes lakin bi xwe nahise, di xwe dernaxe însankî şerefsiz e. Belê belê ji xwe gotinek me pêşî ya jî heyî. Ew jî li ser însaniyetê yî û li ser xerabiyê yî çi tê. Dibêje çêkiro bi xwe kiro, xerabkiro bi xwe kiro. Bi Xwedê peyva te veya peyvek kevn e a bav û kala yanî tu çi karê baş bike tu başiyê ji xwe re vedigerîne ji te re baş e. Xelk dibê ev zilam çi camêr layê camêrayî û ku mere karê xerab bike alim giş me re dibê ya yanî way yanî tu çê dike tu ji xwe re başiyê ji xwe re dike û tu xerabiyê dike tu dîsa xerabiya te li te vedigere tu xerabiyê bi kesî nake yanî tu xerab dimîne di nezera alimê de û di nezera mujtemê de û tu bi xwe dernaxe û ka tu xerab e. Di fikira te tiştî baş dike me'elesef xelk naqedirî xel lê nerin te meyizînin û tu baş î ya tu xerab î ha ev e. Wey saet xweş bê gelek spas. Xêr ser çava ehlen û sehlen. Merhaba. Ser çava. Gelkî baş e. Em karin te nas bikin? Ez ez Hezxelef im. Ez Qirmanê me. Wey ser sera ser çava xalo. Wê te sax be. Xalo gotinek pêşiya heye. Go bêje kerem ke. Dibêje çê kuro bi xwe kiro, xerab kuro bi xwe kiro. A rast e. Peyva peyva yextiyara rast e. Çê kuro peyvê te dikeve tarîxê navê te. Tu başbûna te, başbûn a te yê û xerabûn a te yê. Wexta tu çê bike navê te bi xêrê dikeve û zikriyatê te dikeve tarîxê. Û wexta tu xerabiyê jî bike hesey te. Navê te wilo yê dikeve çîkê filan kes wilo bû. Saet xweş bê malî ava. Çava. Belê bînerê me li vê derê xeleka me bi dawî bû, gerra me bi dawî bû bi gotina ku me îro hazir kiribû. Gotina me ya ji bo îro ev bû, Çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro, ji xwe me wateya wê ji hinek welatiyên xwe jî nas kir, her kesekî wateyek dayê, ji xwe wateya wê belî yê wek dibê xuyayê jî wateya wê ew ê yê çê. Başiyê başiya xwe ji xwe re dike û yê xerab jî xerabê xerabiya xwe ji xwe re dike. Ev bû gotina me û wateya wê. Her bimînin di nava xêr û xweşiyê de heta xelekek din bi xatirê we.